رسام نورالدین چاخماق ji Bakurê Kurdistanê me Mêrdînê dûrika Mêrdînê li ciyê me merkezê hunerê heye li zanangahê Dicle me xelas kir 2022 me xelas kir nêzîkî 23 sal Mêrdînê ez xebata xwe çê dikim mamoste me atölye me heye resîm nêzîkî jî 18 sal ev teknîka nû qîrê bi dest pê kiriye wexta ez dixwazim portekê pir xweş derkeve ew însanhaneyê jî gerek tesîrê rêhê me bike wexta tesîrê rêhê hunermend kir bi rastî jî xweş derdikeve ji wan jî yekî jî şexsiyete me Mustafa Berzanî Nemir berê 3 sal Rudaw TV wexta hatibû Mêrdînê atölyeya me min nû dest pê kiribû min gotibû bixêr ez ê xelas bikim وەگەر قسمەت چێبوو ئەزێ بگرم ئەزێ هەرم هەولارێ دیار بکەم عیلا ماڵباتە بەرزانî bi hewakê ez ê dixwazim ez ê hediye bidim pir însan hene dibe ya çawa ji qîrê ev tişanî çawa derdikevin yani ji wan pir zehmet dibêjim vêya ser paçîk çê nabe ewlê ser tişkî ser text gerek em ê bişixulin û text jî gerek spî be wexta ne spî be tu nikare ev spîhanê ev teknîkanê nikare bide cî ez dixwazim spî bibînim wêya tişkî müdahale ez nakim aliyê din cê reş herî ê reş ziftê herî ê qîrê ê rêş ez datînim û hêdin êdin em dibêjin neftê em ê wilo hebikê sivik dikin em divedigin çi xwaste ew neftê dê datîne ew li halê xwe zaten vedibe wî hawî gerek du sê car ser wî here zehmet carna wexta orta du tişta mesela mero xweş nabîne ji hevdû dernaxîne van der hebikê zehmetî heye yalnız herî tesîrê ê xweşik mesela çavê rûyê pir tesîra teknîka ziftê tesîra rû rihê însan portre pir xweş derdikeve vê derê vana mesela pir kêfa me hat wexta ez şixulîm ayniya mesela portre alî vê derê çav يعني برخوداندك يعني لو حاولوا دفره عوالي ميرديني مشان معرض ذكر دول اسطنبول ازميري المانيا برلين كل شامي معرض ذكر يعني حتى انا نزيكي حجده نوزده معرض مذكر نزيكي سالك ان شاء الله از خوازم 15 20 بورتري هنرمندي كرمانج وەک محەممەد شێخۆ وەک جگار خوێن نێزیکی 15 20 پۆترەی ئەف تەکنیکانێت بشغڵم ساڵا بێ ئینشەڵڵا ئەس دخوازم هەولێرە معرادکی خۆش بکەم.